Silav êvar baş evanno îro dixwazim ji we re bültenekî pêşkeş bikim di derbarê bûyerên dawî de axaftina Dewlet Baxçelî heye xuya ye vegeriye ser eyarê xwe yê berê yani dibe ku dijminahiya xwe ye li hember milletê Kurd ji nû ve bixe dewrê ev xeterî heye ji ber ku di axaftina wî de behsa Rojavayê Kurdistanê dike PYD ji wetrê PYD rêxistineke çekdarî ye dibe bila PYD xwe fesih bike YPG çekan dayne yani qesta wî qesedê ye heya hemî rêxistinên di çarçoveya felsefeya Rêzer Abdullah Öcalan de dibe xwe fesih bikin li vê dunyayê tune bibin. Milletê Kurd bê parastin bimîne dibêje Dewlet Baxçelî qesta wî ew e gotinên pir tûj bikartîne wekî qirêj e, helwesekî qirêj e, pîs e yani gotinên heqaretwarî têde hene ji bo milletê Kurd û Kurdistanê. Na tabî milletê me zane ji bo me ne sürprîz e. Ji ber vê yekê nexeme milletê Kurd xwedî tecrübe ye, milletekî siyasî ye, dostê xwe jî nas dike, dijminê xwe jî nas dike ji ber vê yekê ne meselê. Hevano hema ez çend nûçeyên ku min amade kirine ji we re pêşkeş dikim di vê navberê de Kurdî hatiye qedexekirin li Kerkûkê bi biryara dewleta Iraqê ev meselekî gelekî giring e dibe em helwesekî pir tund tûj nîşan bidin tu hêzekî di vê dunyayê de nikare Kurdî qedexe bike dewleta Tirkiye Dewlet Baxçelî jî di nav de. Bi tu şiklekî dibe em destûr nedin. Dünya xirab bibe li Kerkûkê li Diyala û li bajarekî din jî niha ez ji we re dibêjim di nûçeyê de heye Kurdî hatiye qedexekirin li dibistana li zanîngehan. Çawa mümkün e? Çawa mümkün e? Mirov çawa rê dide vê yekê? Ne hem derbasî Îranê dibin li rojdatê Kurdistanê. Werîşe Muradî rewşa wê ber bi xirabûnê ve diçe rewşa tenduristî. Werîşe Muradî hûn cezayê iqdamê lê hatiye birîn. Beriyan halê girtîgeha evî nebû. Sewqê girtîgehekî din hatiye kirin rewşa wî ya tenduristî gelekî xirab e. Dibe milletê me xwedî lê derbikeve. Vana qîmetê me nin, nirxê me nin, vana keç û xortê me ne li Rojavayê Kurdistanê mücadele kirine li hember Daişê li perçeyekî dinê Kurdistanê ketine nava cengê xwe feda kirine di vegera Rojhilatê Kurdistanê de ji hatin girtin ji alî hêzên Îranê ve kampanyaya ji Werîşe Muradî re azadî ragihand ku rewşa tenduristiyê siheta wî ya Werîşe Muradî ber bi xirabûnê ve diçe. Piştî ku ji girtîgeha evînê sewqê girtîgeha Qereçakê kirine nayê dermankirin di nava îmkanên pir qit de xwe bi xwe derman dike. Rewşekî pir xirab e yani dibe em xwedî li hev derkevin. Nayê qebûl kirin. Di vê navberê de rêxistina Daişê êrişî Qesedê kir. Qesedê jî bersiv da şervanên Quwetên Sûriye Demokratîk Qesedê êrişên çeteyên Daişê yên li gundewarê Dêrê Zorê têk birin bersiv dan. Di dema bersivdayîna êrişan de şervanekî Qesedê şehîd bû, yekê din jî birîndar bû. Ev jî nûçeyekî bi vî şiklî ye. Wekî din hevano ev nûçeyekî balkêş e çalakvanê Lublanî George Abdullahê ku çil û yek salan li Fransayê di zîndanê de girtî bû. Piştî ku hat berdan vegeriya welatê xwe. George Abdullah bi sûcbariya kuştina du dîplomatên Amerîkî û İsraîlî hatibû girtin beriya çil û yek salan elbet. Li gorî ajansa nûçeyaniya fermî ya Lublanê George Abdullahê heftê û çar salî îro piştgiriya doza Filîstînê dikir di dema xwe de bi balafirekî er Fransayê gihîş balafirgeha navnetewî ya Refîq Herîrî ya li Beyrûdê. Bi dehan Lublanî ji bo pêşwaziya Abdullah li balafirgehê kom bûn, wî jî li salona rûmetê ya balafirgehê bersiv da pirsên rojnamegeran dibêje em her tim li ber şehîdên berxwedanê bejna xwe ditewînin em bingeha her cure fikra azadiyê ne. Îro rojeke netewî ye dibêje. Sekreterê Giştî yê Partiya Komünîst a Lublanê Henna Garîb jî di axaftina xwe ya li qada pêşwaziyê de got roja ku em têda ne rojeke neteweyî ye. Garîb teqez kir ku Abdullah berxwedêrekî netewî ye. Berxwedêrekî her wiha navnetewî ye jî di ser mezheban re ye. Di navenda berxwedana li dijî her cure projeyên dabeşkirin û perçekirina welêt de cihê digire. Niha em hinekî hevano George Abdullah nas bikin kî ye? İnsanekî gelekî balkêş e. Yani dixwazim hûn nas bikin binêrin wextê ku hatiye girtin xortekî bû çil û yek salan heqeten hêsana merû bilêv bike lê di zîndanê de maye li Fransayê. Kî ye? Ev camêr 1984 ji aliyê rayedarên Fransî ve bi sûcbariya kuştina dîplomatê İsraîlî Yakov Barsimantov
û yê artêşa leşkerî Amerîkayê şarj Robert Ray li Parîsê yani ji kuştina wan hatiye sûcbarkirin li Parîsê di sala 1982 diyan her wiha bi sûcbariyên sextekarî hilgirtina çekan gelek sûcbariyê din hebû hûn zanin ew yani xwewekê şoreşker dibîne êdî em ji ber ku em ne şahîdê wan deman em nikarin tiştek bêjin lê hem ji kuştina dîplomatan berpirsiyar tê girtin û hem jî çekmek sîleh mîleh tevlî hin çalakiyan bûye velhasîl hûn zanin hêzên Ewropayê mirovan çawa sûcbar dikin dema ku mirov dikeve nava faaliyetên şoreşkerî ji bo piştgiriya Filîstînê wan deman piştgiriya ji bo têkoşîna Filîstînê gelek di rojevê de bû ji her derê dinyayê însan dihatin diçûn Filîstînê hem perwerde dibûn hem jî destek didan daw û doza Filîstînê ya ji bo azadiyê elbet wê demê ev Hamas Mamas Hizbullah pir tune bû Yasser Arafat rêxistina wî hebû hinek seküler bûn wê demê wisa yani meyla ola tundra û tune bû li ser têkoşîna Filîstînê ev pişra çê bû ew jî lîstikek bû ji xwe yani wisa kirin ku daw û doza Filîstînê ji dawa netewî derxistin kirin ya mezhebî ya olî ev camerê ku em bas dikin Abdullah sala 1987 bi cezayê hetayê müebbet hatibû mehkûm kirin li Fransayê dadgeha temyîzê ya Parîsê hevdê tîrmehê biryara berdana Abdullah da bû malbata vî çalakvanê Lubnanî Abdullah ev gav wekî serkeftineke nelbendî bûn pênasê kir li hember zextên Amerîkayê İsraîlê yên li ser Parîsê dijberiyekî eşkere nirxandibû welhasil bi vîya wê derbas bû çû hevan nûna ez bahsa çi dikim ez ji were bêjim ez ê ji were bahsa pêşî qedexeya Kurdî bikim paşê em dakevin nava meseleyên siyasî niha mesele qedexeya Kurdî tiştekî pir sosret e şerm e di vê demê de Wezareta Xwendina Bilind ya Iraqê dersgotin danîn bersivdana pirsên ezmûnan ên bi zimanê Kurdî li zanîngeh li peymangehan qedexe dike gefa lêpirsîna yasayî dixwe yanî hûn Kurdî qedexe dikin bikin ji dibistana re dibêje hûn qedexe nakirin em ê ceza li we bibarînin dibêje Wezareta Xwendina Bilind ya Iraqê nûnerên Kurdan jî dibêjin biryar li dijî destûra bingehînê li dijî qanûnan e em ê li dadgeha bilind ya federal ya Iraqê gilî bikin Wezareta Xwendina Bilind ya Vekolîna Zanistî ya Iraqê di nava vê mehê de nivîsekî ji zanîngeha raşandiye ji peymangehên Kerkûk Nînova Diyala raşandiye di wê nivîsê de hate gotin nabe ku binêrin dersan de di nava dersan de pirsên ezmûnan de yani ew îmtihan hene ya sınav îmtihan duan de bersivên zarokan ên bi zimanê Kurdî divê tenê bi zimanê Erebî yan jî bi îngilîzî be Wezareta Xwendina Bilind û Vekolîna Zanistî ya Iraqê tehdît dike gef li zanîngehan dixwe gef li kolejan dixwe eger hûn girêdayî vê biryara me ya qedexekirinê nebin hûn ê bi encamên yasayî re rûbirû bimînin behsa yasayî jî dike navê binderin di yasayê de çi heye hevan qet nexeme ka ez vê dayînim ser ekranê bila dünya alem bibîne ku li Kerkûkê Kurdî hatiye qedexekirin ecêb sosret paşê jî ez ê behsa ew ê bikim ev nûçeyekî taybet e heqeten gelekî giring e me ji Reutersê girtiye ev xezîneya Sûriye bi temamî ketiye destê malbata şara el şara ev birayî wî ye birayî wî navê hûn zan çi ye Hazim Şerî Hazim Şerî niha destaniye ser xezîneya temamê Sûriye bazirganî tîcare danûstandin çi ji dervatê çi diçe derva pere pol çi heye hemî di destê vê malbatê de ye bi aynî awayî destê malbata Esad de bû beriya wî niha aynî bazirgan çawa ku bi malbata Esad re didan distînan aynî bazirgan îja bi vê malbatê re dide distîne yani pergal sîstem aynî ye tiştekî neguheriye ka şoreş şoreşa pera şoreşa xezîne ya însan çiqas çav biçîne ya milletê Sûriye perîşan bû perîşan bi tu awayî piştî vê saetê êdî bi vê derdorê re bi vê cemaetê re hevdîtin heqeten zehmet e zehmet e ne Durzû ne Kurd ne jî Elewî zehmet e yani
هەڤان و ez hema vê nûçê bixwînim li Kerkûkê diyala û Nînova Kurdî hatiye qedexekirin. Ez li ser wê hema ji were bibêjim ka helbesta Kurdan wê çawabe min ev nûçe ji Rûdawê girtiye. Li gorî destûra Erebî me gotibû çi deqekî he. Ev biryar elbet li dijî destûra bingehîn e, yani anayasa ji ber ku di maddeya çaran ya destûra bingehîn ya Iraqê de baweke zelalî hatiye gotin ku zimanên Erebî, Kurdî du zimanên fermî yên Iraqê ne. Her wiha li gorî aynî maddeyê mafê xwendinê ne tenê bi zimanê Erebî û Kurdî bi Tirkmenî jî, Suryanî jî, bi Ermenî jî hatiye dayîn. Binêrin zimanê fermî Kurdî, Erebî ye, lêberê zimanê Tirkmenî, Suryanî, Ermenî jî zimanê perwerdê ne. Di destûrê de heye, di qanûna de heye ha. Ê wisa ye? Wê demê çi dibe? Endama Kurd ya lejneya xwendina bilind ya parlamentoya ya Iraqê dibêje em biryarê red dikin. Divê were betalkirin. Eger na em ê li cem dadgeha bilind ya federal ya Iraqê gilî bikin. Rayedarekî yenekî ku ji meselê berpirsiyarê Abdullah Mirsew ji Rûdawê re dibêje ji ber ku pêra reportaj hatiye kirin em heqê wan hevalê xwe rojnameger nexwin navê wî mixabin tunel vê derê ne mesele ye em biryarê red dikin ne yasayî ye ne destûrî ye li gorî destûrê yani destûra bigehîn Erebî Kurdî du zimanên fermî yên Iraqê ne. Beriya niha xwendekarên Kurd yên li zanîngeh û mektebên din ên Kerkûkê dikaribûn bi zimanê Kurdî hem bersivê bidin û hem jî bikevin sinavan, ezmûnan û hem jî de hemû dersê xwe bi Kurdî bibînin. Ev Abdullah Mirweys amaje bi wê yekê dike yani balê dikişîne ser wê yekê ew ê roja yekşemiyê li gel endamên Kurd û aliyên nêzîkê xwe yên li encûmenên parêzgehên Nînova diyala nûnerên Kurd ji bo wergirtina helwestekî bikevin nava tevgere. Yani em werin cemevle bicivin ya ev çi tufana serme de hatiye sal 2025 çawa mümkün e ku Kurdî were qedexekirin li van hersî bajaran Kerkûk Nînova diyala nabe ku em qebûl bikin ji bo çareserkirina meseleyê divê em rê û rêbazekî peyda bikin. Çi bikin? Pêşiya beriya her tiştî, beriya çalakiyan em biçin cem mehkemeya bilind ya federal ya Iraqê em gilî bikin em bêjin di destûra we de heye ne Kurdî zimanê fermî ê Iraqê çawa mümkün e ku mirov nikaribe mektebê Kurdî birêve bibe yani. Ne tenê perwerdeyî. Di derbarê aynî mijarê de nûnerê pedekê Şêrwan dubardanî jî dibêje em biryarê red dikin ev li dijî destûra bingehîn ya Iraqê ye ku tê de zimanê Kurdî û Erebî zimanên fermî ne hemî aynî tişt dibêjin pir baş e yani haya xelkê ji meselê heye mafê xwendekarên Kurd e ku bi zimanê dayîka xwe bersiv bidin pirsan ez ê li dadgeha bilind ya federal ya Iraqê gilî bikim biryareke nijadperestî û neduristî ye neduristî û ne destûriyê jî. Akademiya Kurdî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar wekî nijadperestî binav kir dibêje em biryar navê vê biryarê hûn zanin kîja hêjmar e mexsed bikeve qeyda dibêjim ha mesela ne mühim e ji bo we ne mühim e ama ji bo bikeve qeyda ez mecbûrim bibêjim biryar hêjmara wî 6496 e navê vê biryarê. Ev biryara hêjmara 6496 a Wezareta Xwendina Bilind ya Iraqê roja 16 Tîrmehê îsal derketiye tê de zimanê Kurdî li navendên xwendina bilind ên deverên Kurdî yên li derveyî îdareyê Herêma Kurdistanê qedexe kiriye dibêje em vê yekê şermezar dikin wekî biryareke nijadperestî dibînin. Binêrin Kerkûk ji destê Kurda derket gava ewil ku Iraqê avêt Kurdî lê qedexe kir. Çi ye? Herêma ku bi dest ketiye divê teslîmê Iraqê carda nekirin li Sûrî jî eyna we ye. Anha tebqa reqa deverên din eger bikevin destê hikûmeta demkî wê demê pergala îro ya li Rojava perwerdeya Kurdî dibe aborî dibe her tişt qedexe dibe dibe Erebî. Yani ev ezmûnekî ye. Tecrübeyekî ye divê mirov jê ders derbixe. Yani hemî dibêjin ev biryareke nijadperestî ye em daxwaz dikin ku ev biryara ne yasayî ne destûrî demil dest were betal kirin Wezareta Xwendina Bilind ya Iraqê ji gelê Kurd lêborînê bixwaze wekî din ev e. Ev mijar jî ev bivîya we ye elbet bila serî li dadgeha bilind bidin eger dewleta Iraqê
دقه خکرنه ده اصرار بکه دبه به تو شکلکی ملت کرد دستور نده yani ev Rusya. Valla hevalno dengim tewe naywe nizanim. Eş xura da axifim derbastım. Divê naberê de zimanê Kurdî gelek xweş e. Mehmed Şerîf Sûren mala te ava her hebî. Gelek spas dikim mamoste. Hevalno. Mamoste Mehmed Şerîf Sûren anî bîra me ku divê em bibin abone û her wa bibin endam ji bo vê kanalê. Em hinek mezin bin. Em bigêjin bi hezaran kesî binêrin bi vê wesîle ez bînim bîra we. Ev Rûspiyên ew ê Dürziyan dibêjin çapemeniya Kurd nebiya wê qira me banyana. Daxuyaniya wan e. Ê ku em rizgar kirin, em filitandin ji vê felaketê ji vê komkujiyê çapemeniya Kurdê destek dame dengê me gihan dünya alemê. Ji qas girîng e. Em bûn dengê Swêdayê, em bûn dengê Dürziyan. Me destûr neda komkujî pêk were. Dîsa jî 1500 kes mixabin hatin qetil kirin li herêmê. Ev gelekî mühim e. Yani em bu hene ji kerema xwe re kanala me mezin bikin. Mühim e. Ya din hevanno. Nûçiya di dorê de ev meseleya Filîstînê heye sema ji were bêjim paşê jî em derbasî mijarên sereke bibin. Hin heval ji min re dibêjin bültenê zêde dirêj neke. Bila 20 deqe 30 deqe derbas neke. Em ê hewl bidin di vê çarçivê de bültenên têr û tijî çê bikin. Maqsed wexta vala derbas nebe di nava bültenê de. Zêdetirê ji sê paran ji sisiyan yek ji sisiyan yekê parlamenterên Brîtanyayê nameyekî imzêkirine di nava xwe de bangê hikûmeta ew ê kirine bangê hikûmeta xwe kirine gotine em dixwazin dewleta Filîstînê nas bikin weke Brîtanya. Fransayê jî ragihandibû ku wê meha îlonê dewleta Filîstînê nas bikin. Li Brîtanyayê 221 parlamenteran ku zêdetirê nîvê wan ji Partiya Karkeran e nameyekê hevbar îmzêkirine nava xwe de diyar kirine ku gaveke bi vî rengî wê peymaneke bihêz bide wê peyameke mesajeke bihêz bide ji bo çareserkirina du dewletî ya İsraîl û Filîstînê. Yani li herêmê du dewlet hebin. Dewleta Filîstînê dixwazin. Serokwezîrê Brîtanyayê jî piştî hevdîtinên xwe yên bi Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron re her wiha bi Wezîrê Almanya re jî hevdîtin pêkaniye. Piştî wan hevdîtinan diyar kiriye ku ew naskirina dewleta Filîstînê divê bibe beşekî ji planeke berfirehtir û di dawiyê de bibe sedema çareseriya du dewletî. Yani xuyaya İngiltere jî hinekî meyla wî heye ber bê naskirina dewleta Filîstînê ve gav davêje. Xêr e. Xêr e. Yani anha rewşekî heqeten felaket heye. Pêdiviya 9000 kesî li Gazayê bi derman bi îlaç heye. Pêdiviya xwarinê heye. Anha astengiyekî cidî ya İsraîlê hebûl pêşî dibêjin qey astengî rabiye. Wisa xuya ye. İsraîlê doh ragihand ew ê di rojên pêşme de rê bidin welatên biyanî bi taybetî Ewropayê ku alîkariyên mirovî ji esman bigînin herêmê. Almanya, Fransa, Brîtanya di daxuyaniyeke hevpar de bang li İsraîlê kirin. Bi lez û bez astengîn li ser çûyîna alîkariyê ya ber bi Xezayê ve rake. Wekî din gotiye karaseta mirovî yani felaketa mirovî ya ku em li Xezayê şehediya wê dikin divê êdî bi dawî bibe. Ev meseleyekî mesele jî êdî Almanya gotiye ez dewleta Filîstînê nas nakim vê gavê her tişt ji bo ewlekariya İsraîlê. Ama Fransa dibêje ez ê nas bikim. Heman o di derbarê vê pêvajoya li Tirkiyeyê niha ez ê behsa Dewlet Bahçelî bikim pêşî Özgür Özel ji kerema xwe re heta dawî li vê derê bin binêrin. Serokê Giştî CHP Özgür Özel li ser komisyona ku ji bo pêvajoyê li parlamentoya Tirkiye were avakirin dibêje ji bo ku komisyon bibe ya parlamentoyê beriya her tiştî zemîneke hukukî lazim e. Li pêşiya me roj hene ecela me tune em ê li bûyeran binêrin meclîsa xwe ya partî jî em ê kom bikin wê demê em ê biryara bidin. Xuya ya CHP'ye biryara xwe nedaye.
komisyona ku li parlamentoya re avakirin xwedî konsepteke cuda ye. Ji bo ku ev bibe komisyona parlamentoyê beriya her tiştî zemîneke hukukî lazim e. Ev jî ancak bi yasayî dibe. Li holê çarçoveyek jî tune ye. Yani Numan Kurtulmuş Serokê parlamentoyê çarçoveyekê diyar nekiriye. Ji bo avakirina komisyonê Tayyip Erdoğan kanûnekî dernexistiye binêrin Tayyip Erdoğanê ku zirt pirt radibe ke hake yani kanûn hükmünde kararname biryargehên de hükmê kanûnê de derdixe insana ji kar derdixe memura ji kar davêje qayyum tayin dike vir dawê de her cure biryaran dikare bi tena serê xwe bide dikarî bi ji bo vê komisyonê jî biryarekî taybet bida û bibe kanûnî ji ber vê yekê ev komisyon ne kanûnî ye niha komisyon ava bibe sibê du sibet kare ji holê rabe destê me de tu belge delîl tapu tune ye tiştekî tune ye li gorî çi merû dikare gilî bike li gorî çi em ê bibêjin pêvajo pêşketiye tune ye ev pêncî kesên ku wê werin diyarkirin di komisyonê de ew ê li gorî çi biryaran bikirin yek pêşniyaz dike em bêjin yek pêşniyaz dike dibêje bila li Kurdistanê ev tiş bibe çend kes eger erê bikin ew weke biryarekî tê pêşiya parlamentoyê biryarê wan gelo biryarên dawî ne yan ev weke pêşniyazekî tê pêşiya parlamentoyê were pêşiya parlamentoyê gelo Tayyip Erdoğan îmze neke îmze bike wê çawa be bana hemî problemin yani rêw rêbazên biryarên vê komisyonê nehatine diyar kirin hemî problematîk in ji ber vê yekê Özgür Özel dibêje em têda cihê bigirin jî zelalî tune ye ya ama dibêje em ê pêşketina binêrin em ê meclîsa xwe ya partiyê li hev kom bikin em ê tu carî nebin perçiyek ji hewldaneke ku nirxên bingehîn ê komara Tirkiye têk dibe ya dîsa basa malbatên eskerên kuştî dike filan bêvan nirxên komara Türkiye Cumhuriyetî değerlerî hene dibe gerek em xwedî li wan derkevin nehêlin zirar bibîne ez bawer dikim hin prensîbên Kemalizmê ne lê dema ku namzetê me ê serokkomariyê şaredariyê me rastî êrişekê nehex werin dibe bila kes ne li bendê me ku em wisa rehetî tevlî hin xebatan bibin em ji bîr nakin yani dibe namzetê me serokkomariyê İmamoğlu Ekrem İmamoğlu da hepsê daye û ji me re dibêjin were tevlî van xebata bibin yani dibe berdin heta hûn bernedin em nikarin tevlî van xebata bibin bi dilekî rehetî Hevanno, Birayê Ehmed Elşara pergala aborî xisiye bin serweriya xwe. Vê nûçê ji kerema xwe re baş bişopînin. Ev hêza ku niha Kurd pêra rûdinê ser masê hêzeke çawa ye. Gendelî, qirêjî, dizzî, talana hemî mal û milkên Sûriyê kiriye xisiye destê malbatekî. Baş e? Di serdema rejîma Baasê de çawa ku pergala aborî di destê malbata desilatê ya Esad de bû, îro jî di destê malbata Elşara da ye. Di bin navê jinûva avakirina Sûriyê de bi Birayê Ehmed Elşara, Hazim Şara, aboriya Sûriyê, xezîneya Sûriyê xistiye bin kontrola xwe. Li Sûriyê desilat guherê, lêbelê randxoriya malbatî ne guheriye. Navê malbatan tenê guherî. Derkete holê ku hikûmeta veguhez ya Şamê li gorî xwe pergaleke aborî ava dike. Saziya Reutersê tekildarê projeya jinûva avakirinê lêpirsînekê taybet daye dest pê kirin. Li gorî Reutersê ev proje pergala aborî ya kevin jinûva zindî dike. Lê vê carê ji aliyê kesê nêzê hikûmeta veguhez ya Sûriyê ve di serî de Birayê Ehmed Elşara, Hazim Elşara. Hin kesê nêzê hikûmeta veguhez ya Sûriyê di serî de Birayê Ehmed Elşara, Hazim Elşara hişmendiya pergala aborî ya kevin ya randxoriyê jinûva zindî dike. Adet aynı adet e. Hazim Elşara li hevkirinên veşartî bi bazirganan re îmze dike. Li gorî aynî çavkaniyan projeya jinûva sererastkirina sazûmaniya aboriyê xezîne ji aliyê komîteyeke nefermî ve mîna dewleteke paralel e wisa dixebite. Dewlet heye ev jî komîteyek paralel e. Di nava dewletê de dewlet hemî pereye yani ev sîstem li Tirkiye jî heye. Dibe dûrî çavan
lehevkirnên veşartî bi bazirganên ji dema rejîma berê de weke bazirgan Samir Fos û Mihemed Hemşo îmze dike. Yani bazirganên ku dema berê bi dewletê re dixebitîn aynî bazirgan hene karê xwe didomînin tenê malbata Esad çûye malbata Colanî hatiye. Tiştekî naguhere. Hazim Elşara bi finanskarê Lübnanî Ebu Meryem re ortaq e, şirîk e. Ebu Meryem yek ji wan kesên herî zêde rol davakirina pergala aboriyê ya nû da dilîze. Ev kes baş e komîteya ku em behsa wî dikin hemû stratejiyên weke şirketa Sîrîtel, şirketa Bafirvaniyê, wekî din gelek şirketên din hene navê wan erebî ye yan jî navên Ewropî hene. Mesela Fîlşam heye kar dike. Berê di destê rejîma Baasê de bûn. Niha ji aliyê Hazim Elşara ve û her wiha ji aliyê şîrîkî wî ve têne kontrolkirin û birêve birin. Hazim Elşara sandoqa serdestiyê ya dewlemendiyê ava kiriye. Dîsa saziya Reutersê eşkere kir ku di vê dawiyê de sandoqa serdestiyê ya dewlemendiyê hate avakirin ji aliyê Hazim Elşara ve bi vî awê niha tê birêve birin. Bawekî hem wext çavderiyeke serbuxa ya zelal tekildarê jêderên sermayeya birêya sandoqê ve têne bikaranîn tune ye. Mesela henekî tevlihe ve lê tişta esas ez bawer dikim hat femkirin. Xezîneya nefermî ya komîtê jêderên finansiyê yê nediyar dihêle ku derfetên hesabpirsînê kêm bibin. Ji ber ku her tişt bawekê dizî tê birêve birin, mirov nikare bawekê fermî hesab jî bipirse. Li Sûriyê kîjan hêz û quwet yan jî hevalên Colanî dikarin hesab bipirsin? Tune ye. Bazirganiyekê temamen derveyî pergalê, derveyî sîstemê tê birêve birin. Paralel aborî, paralel ticaret. Ev kar dihêle ku hewîrdoreke pê nebawer li Sûriya ve bibe. Yani dizî gendelî ji navê bicih bûye li Sûriye. Mesele ev e hevanna. Baş e. Niha ez cî didim axaftina Dewlet Bahçelî. Dewlet Bahçelî çima ji rayê derket. Gelo ketibû ser ray yan jî çima derket. Hemsenek behsa wî bikim. Binêre ez axaftina wî ji we re bêjim. Serokê MHP Dewlet Bahçelî di daxuyaniya xwe ya îro de di derbarê pêvajoyên û de dibêje di demekî de ku em gav bi gav nêzî armancên xwe dibin, armanca Tirkiyeya bê teror dibê YPG, PYD radibin dibê dibin asteng pêşiya me. Van silahê xwe bernadin, dibêjin em tevlî heteşê nabin, em xwe nahelînin, em xwe fesih nakin û dide xebera ji wan re. Çawa dibê hûn xwe fesih nakin? Çi heqê we heye hûn dibin asteng li pêşiya Tirkiyeya bê teror? Hedê xwe zanibin werin silahê xwe dayînin xwe fesih bikin. Ji welatê me re nebin problem. Dibêje YPG, PYD silah bernadin, xwe giran dikin, hewl didin astengî derbixin. Ev hewldanekî qirêjiyê ye. Banga ji bo aştî û civaka demokratîk dibêje ji aliyê rêberê avaker ê PKK ve hatiye kirin ji bo me ew esas e. Dibêje rêberê avaker ê rêxistin ev gotina Dewlet Bahçelî ye ji bo Rêzer Abdullah Öcalan dibêje. Banga wî dibe hemî hêz û quwetên li cîhanê ku eleqa wan bi Kurd û Kurdiyetiyê heye hemîye digire nava xwe dibe. Baş e? Bang li Amerîkayê jî dike. Hûn dibe fîtne fesadî derdixin. Hûn tên rojdata navîn plan û projeyê me diguherîne. Nekin dibe. Werin dibe rêve bikin, YPG îxna bikin, bila xwe tasfiye bike, bila tune bibe. Hebûna wan dibe mena xwe tune ye. Rêzdar Dewlet Bahçelî dibêje. Dewlet Bahçelî çima niha ew qas dîsa cardin ket ser eyarê xwe berê em nizanim.
gelo heta niha rol dikir û piştîvan axaftinî wî wê çawa be gelo siyaseta Kurd ya di derbara Rojavayê Kurdistanê de we bikeve bin bandora van daxuyaniya na bawer nakim. Ji ber ku em zanin beriya demekî Rêzer Abdullah Öcalan bi rêya Mihemed Öcalan dibêje bi tu şiklekî QSD, PYD, PJD hemî hêzên Rojavayê Kurdistanê divan şert û mercan de tu car çekan bernedin digot. Hatta ji destê we tê komarekî yani Cumhuriyetekî tebqayê Reqay ava bikin li herêmê. û berê jî di daxuyaniyê wî bi heyeta îmraliyê re dibêje berfireh bibin biçin heta Helebê, Şamê li wê derê komîteyê xwe ava bikin, saziyê xwe, dezgehê xwe ava bikin. Yani xwe bi rêk û pêk bikin. Herkes dizane rêxistinek milletek xwe bi rêk û pêk nebe mana wî tune hema hildiweşe. Civakek divê bi rêk û pêk bibe, quweta xwe hêza xwe bike yek, prensîbê xwe bike yek, binêrin tiştê hat serê durziya. Ji ber vê yekê ez bawer nakim ku gotina Dewlet Bahçelî bigêje cihê xwe ve ku vala axifiye herkesî rexne dike ya herî giring jî ew e niha civaka durzî, milletê durzî xweseriya xwe îlan kiriye. Tabii elbet ketib bin tesîra Kurdan ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê ev 14 salin pergalekî bi vî şeklî heye. Ama edî bûn du. Edî Dewleta Tirkiye nikare tenê zorê li Kurdan bike, dibe bi hev re îqna bibin. Yani Durzî û Kurd ji grûpê ve êdî bi hev re hereket dikin. Hevan û ez tiştê ku min ji bo amadekirina ew qasin ez werim cem we ez hinek halê we bipirsim ka we çi nivîsiye çi nenivîsiye pirsî we hebim kêfxweşî ez bersiv didim. Hevalê min Burhan Erdem dixwaze em bernameyekê taybet çêbikin derbarê van meseleyan de û hevalê min Ronî Ruha jî min eyar kiriye di nava heftê de ez ê pêra bernameyekê taybet çêbikim şîrovê wî balkêş hene. Ew jî di derbarê Swêda Rojavayê Kurdistanê de ka em binêrin ew ê çi bibêje. Ez bawer dikim analîza ku Ronî Ruha bike nava heftê de gelekî balkêş be bi giranî di derbarê hevdîtinê li Parîsê de ye. Yani hevdîtinê li Parîsê çima pêk nehatin? Ji ber ku Dewleta Tirkiye dixwaze meseleya Rojavayê Kurdistanê nebe navnetewî. Dopêr me qismekî ji we re bas kiribû, dibêje ez dixwazim her tişt di bin çavdêriya min de çêbibe. Vîdeoya ku min vê nîvrê parve kir, Hakan Fidan çi dibêje? Em dixwazin tenê bibin şahed ku peymana di navbera Elşara û Mazlûm Abdî de bila di çavdêriya me de pêk were. Yani xwe bihelînin, entegreye bibin û tune bibin. Û viya jî di çavdêriya me de bikin. Wextê ku Fransa ket dewrê, her du aliyan vexwand Parîsê, Dewleta Tirkiye aciz bû. Mesele ew e. Ket dewrê xirab kir. Ne heteşe çû ne jî aliyê din. Ha dibe ku tiştê din jî hebin. Elşara neçû, wextê ku Elşara neçe Mazlûm Abdî çima biçe bi wezîrê wanê dervara hevdîtin pêk bike. Muhetabê Mazlûm Abdî Elşara ye. Elşara hebe heye. Tu nebe Mazlûm Abdî naçe hevdîtina pêk nayîne yani. Qal ez wisa zanim. Ama tekîliya Parîsê a peymana Lozanê vana giringin Ronî Ruha analîzekî çêkiriye. Yani Parîs gelo binêrin. Peymana Sevrê ya 1921 li Kuderê hat imzêkirin li Parîsê. Yani Sevr Anlaşması Sözleşmesi li Parîsê ye. Gundekî Parîsê Sevr yani. Dibe ku gelo Jinûva li Parîsê Lozaneke din çêbibe. Yani Sevrekî nû Sevr Jinûva geş bibe. Di Sevrê de xweseriya Kurdan, otonomiya Kurdan hebû. Nîv dewleta Kurdan hebû di Sevrê de, peymana Sevrê de. Ama 2 sal dûra bi Lozanê re peymana Sevrê sêr û binkirin xirab kirin. Ji ber vê ji bo me Kurdan hilweşandina Lozanê Jinûva avakirina Sevrê gelekî giring e. Gelo dibe ku hevdîtinên li Parîsê bibin Sevr. Vejîna Sevrê. Ev tenê pirse ez dihêlim ku Ronî Ruha analîza xwe di nava heftê de ji me re pêşkêş bike. Em li bendê ne. û
Burhan Erdem jî eger em binêrin, eger wexta me çê ve îşev em ê îşev hinek belkî dereng be jî ama qet nebe rojekî din sibê em ê bernameyekî taybet çê bikin. Ez analîzî wî di derbarê Swêda, Sûriye ev hemî ber vê ku derê ve diçin rola Ewropayê ji ber ku ew jî çapemenî Ewropayê dişopîne ji ber vê yekî mühim in analîzê Burhan Erdem. Ez ji bendê me ku em bernamekî çê bikin. Hevan ez xatir ji we bixwazim ege pirsê we tune. Ka pirsê we. Çima pirsa nakin? Ji kerema xwe re piştgirî bidin vê kanala me. Mezin bikin, binêrin. Binêrin Emîn Kutlar çi dibêje? Werin em hemî piştgirî bidin vî hevalê me kanala wî berfireh bikin. Kanal ne kanala min e hebo, kanala milletê Kurd e heqeten pêdiviya milletê me heye. Ya ji vir û pêve eger em nebin dengê gelê xwe nabe. Hemî kanalên me ê hevalê me yê Tirkî çê dikin ew xîtabê Kütahyê dikin. Xîtabê bajarên Tirkiye dikin. Bi tu şiklekî milletê me Rojavayî hevalê me Tirkiye axê fehm nakin. Rojhilatê Kurdistanê jê fehm nakin. Perçên dinên Kurdistanê jê fehm nakin. Ji bo wî ew xîtabê bajarê Tirkiye dikin tişnabe. De milletê me Kütahye jî rêz û hirmeta me heye ji wan re. Baş e bijî zimanê Kurdî bijî pêşketin ez bawer dikim ew qas bes e mala we ava. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.